Meleke Hetun Hêge ev çandikî ma yo Kurdî ya. Ma yanî zirêfê nexwe ma ser pelon çêdikir. Ma ogir çêdikir, ma dikir sêlon, ma li adi çêdikir. Yani her wextik îmkonî û zirêfê û xweştir dibit ji bo ku çêkirina wê ji ma haft ku rehat çêbikin hêge. Wek mesela kolektîf em yanî mehele de em hemî jin vey dikevin her mole ku bixwaze çêbikitin komî mehele de em vey re alîkariyê dînê ku di her roj em çîn molke ji bo ku mesela ser malbata tenê giran tete em destek dînê ku di yê ku çêbikitin. Havîrî û mesela girî pêvon û yanî kêş û or e. Tu or çand çêbikî mesela te bêjî ez ê 5 kêlo or çêkim. Tu dê 5 seneyê xwe bixînî. Bitilgînî şîr, ev şîrî av. 5 liv hêk, ew hêkî jê tê di zargon ji nêv der bêxî sê hêk temamî tê bêxînê. Ha du livîn dîtir kî tê zargon ji nêv bêxî spîgon bêxî nov da û hêl dêxinê. Bitlek nîv dehnî rehna seneyoxê her kêlekê or pokîtekî seneyoxê pê re ya. Pênc kevçik şekir a, kevçik xwî ya. Havê tirşik yanî gorî wextê ku tu bixwazî çêbikî. Yanî hegî tu zî çêbikî te biçek havê tirşikî û zêdetir çêbikî. Vanîlya têxinê. Em mesela goz têxînê wira. Em goza hindi çêdikîn, em xurma çêdikîn. Em goza hindî û goz têxînê ku di. Yanî ser înkonî ya. Înkonî ma çi digirit ma basit çêdikîn. Em hasol çêdikîn înşallah solên pêşiya me înşallah solek xweştir em derbas bikîn. Serokî xwe re înşallah em hisa çêbikîn, em li gerîleyê xwe belav bikîn, em pêşwaziya wan bikîn.